الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan rêne me'lûm e li pêş me ne. Rûne bi qedr û qîmet in. Xwedê Teala em bi wan riyan sond xwarê gelê misilmanan. Em di wan riyan de çi bikin, çi emelê salih, çi xêr gerek e. Hediyê Muhammed aleyhi selatu weselam çi bi me re gotiye em tê de bikin înşeallah. Xwedê Teala Wa rê me'lûm Pêxember aleyhî selatu weselam dê rûne hene cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet in û wa rêya ji dest xwe bermedin dê Xwedê Teala gunê we gişkî af bike gelê misilmanan. Çi ne ew rê berî Îdê Qurbanê gelê misilmanan? Eşr min Zîlhîcce, Mehê Zîlhîcce ew ê pêşê we dehrê pêşê bi qedr û qîmet in. Xwedê Teala ser wan riyan dibêje Wel fecri we leyalin eşr. Bi we tiştana, bi we dehriyan sond xwarê Xwedê Teala. Wextê ku însanek kev tiştekî sond bixwe, teban tiştek ji Xwedê Teala mestirtir tune. Tu bi Xwedê sond dixwî. Wextê ku Xwedê Teala kê sond bixwe, bi rûna bi qedr û qîmet sond dixwe, pê em ûdê wan riyan bikişînin gelê misilmanan. Pê me re dibêje ew riyana li cem me bi qedr û qîmet in, qedr û qîmeteke pê din gelê misilmanan. Em tê de çi emelê salih bikin? Çi gerek e em bikin? Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Ma min eyyam a'zamu indallah ve la ahabbe ileyhil amelu fîhinne min hâzihil eyyâmil eşr. Ey ya Resûlallah! Emelekî divê pir e xweş, emelê salih tê de pir e me'lûm in, pir e pê de bi qedr û qîmet in, tê de ecrî pir e, emelê salih tu çi bikî qat qat e tê de. Tê de çi bikin ya Resûlallah? Feekthirû fîhinne mine't-tehlîlî we't-tekbîrî we't-tehmîd. Tê de pir bêjin, Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wellahu ekber. Vî zikrî di van riyan de pir bêjin gelê misilmanan. Emelê salih di van riyan de li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet e, em qedr û qîmetekê zikrî Xwedê Teala din gelê misilmanan. Xwedê Teala dibê, Zikrî min pir bi qedr û qîmet e Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Zikrê ku Xwedê jî hez dike di van rûyê melûm de, Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wellahu ekber, vî zikrî em pir bêjin gelê misilmanan. Hedîseke din e de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Ma min eyyamil amelu salihu fîhin ehabbu ilallahi minhu fî hâzihil eyyamil eşr. Qalu welel cihadu fî sebîlillah, qale welel cihadu fî sebîlillah. Pêxember aleyhî selatu weselam got, Emelê salih di van riyan de qedr û qîmetê xwe yê pir e li cem Xwedê Teala. Quran, sedeqe, rûcî, nimî, qeze, çi bû bike tê de emelê salih di van riyan de. Rojê ahana ku Pêxember aleyhî selatu weselam girtî, Pêxember aleyhî selatu weselam van riyan bernada, digirtin van nehriyan, van nehroyê berî Îdê Qurbanê gelê misilmanan. Tê de guneh af dibin. Meha me'lûm e, li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet e, rûne qat qat. Xêrê xwe, bereketê xwe, hesenatê tê de dê qat qata gelê misilmanan. Va rûne sebê xatirî gunekarê bînê me pê gunê me af bin gelê misilmanan. Tê de jî Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiyan re gotin va rûne bi qedr û qîmet in ti emelê salih nagîkî. Got welel cîhadu fî sebîlillah got welel cîhadu fî sebîlillah heta cîhadê jî ne çêtirtir e. Ku illa reculek derkeve cîhadê sebî xatirê Xwedê Teala bi malê xwe û bi nefsê xwe û venegere. Ew tenê, ew emela tenê ji emelê dinekî çêtirtir e. Ema rûcî, taet, Quran, zikir, sedeqe di van riyan de pir qedr û qîmet e gelê misilmanan. Hedîseke din e de dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ma min emelin ezka indallahi azze we cel ezka ti emel jê çêtirtir tune di va deh riyan de va deh rûyên pir cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet in hedîse pê pir in. Rojê bigirin Quranê bixwînin zikir em tê de bikin Xwedê Teala me re yardimçî be. Got em vî zikirî, vê taetê, va dehriyan ji dest xwe bernedin gelê misilmanan. Qasî ku ji dest me derket Qur'ana xwe, zikrê xwe, taeta xwe, rûciya xwe tê de bigirin gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala qismetê me kê. Fe Xwedê Teala qismetê me kê.